د سالڤەگەرە چلۆ دواندا یا کۆچبارکردنا بارزانەی نەمردە پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا داخویانیەک بەڵاوکردنا ڤاروکا وێ داخویانیە divê raportê de. Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pedekesê daxuyaniyek di salvegera çil û duduyan ya Kûçadawiya bavê netewa Kurdî barzanî nemir de belav kir. Pedekesê di daxuyaniya xwe de ragihandiye ku di yekê adaran de gelê Kurd sembola xebat û navnîşana tekoşîna xwe ji dest da. Ku dîrok bi tîpên zêrîn û bi çira û ronî li seranserî salên borî de tomar kiriye. Giştiye astekê ku barzanî nemir û kurdayatî wekû parçeyekê ji hev cuda nebûne. û bû bavê rohî bêhempa ji gelê Kurd re. Di nava kesayatiyên bilindên cîhanî cihê xwe girtiye û gelê Kurd şanaziyê pê dikin û bi serbilindî di dilê her nifşekî de tê bibîranîn. Pedekesê amêje kiriye ku di dema ew salvegera Kûçadawiya barzanî nemir bibîrtînin bi mebesta du tiştên sereket tên. Yekem bi hev re li ser derdan û ji destana barzanî nemir yê leheng ku bûye para gelê Kurd rawestin. Duyem nûkirina wefadarî û dilsoziyê ji dîroka nemir û rêbaza kurdayatî ku ew rêbaz tijî nirx û wateyên wefadarî û qurbanîdanê û cangûriyê ne. Da bibe dibistanek hevgirtî di tekoşîn û xebatê de. Pedekesê herwiha gotiye rawestandina wan li hember jînenîgariya nemir Barzanî di kar û xebatê de rawestandineke li hember aliyê herî girîng û bironî di dîroka gelê Kurd di serdema nû de. Ku barzanî nemir di zincîra şoreş û raparînên ku barzaniyan encam dane bezin bûye. Ji destpêka sedsaliya borî ta bi şoreşa Eylûnê ya pîrûz sala 1961 de ku ew şoreş bi xwe encam daye. Ew jî ne ji gelê Kurd re bi tenê ciyawaz bû. Lêbelê ji hemû Iraqîyan re ciyawaz bû. Ji ber ku navnîşana xwe demokratî bû Iraqê û otonomî bû Kurdistanê bû. Diyazdehê adara sala 1970 de danpêdan ji rejima Rûxandî hate standin û danpêdan bi Kurdistanê û mafê gelê Kurd wekû hevparekê rastaqîne bi hemû pêkhateyên re hate kirin. Lê şoreş rastî gelek pîlan û xıyanetê hat. Ya herî dawiyê rekeftina Cezayirê di şeşê adara sala 1975 de. Li gorî ve rekeftinê şoreş têk çû. Dîsa birînên xwe kewandin û xwe careke din piştî wê vejand. Encamên wê sala 1976 bû ku bi şoreşa Gulanê tên askirin. Herwiha wekû dirêjpêdanekê ji şoreşa Eylûnê bû. Pedekesê tekeskiriye ku barzanî nemir bi vê awahî bingeh û stûnên Kurdistanê danîn. Biriya projeya netewî ya Kurdistanî ku hêz û karînên xwe ji wê rêbazê ye. û niha bi rêbertiya Serok û rêberê Kurdistanê Mesûd Barzanî birêve diçe. Raparîna gelê Kurd sala 1991 dest pê kir û Federaliya Kurdistanê hate ragihandin. Ta gihêşt 25 Eylûna sala 2017 û bingehek diriya giştpirsiya dîrokî ji bo ragihandina dewleta Kurdistanî damezrand. Îro jî Herêma Kurdistanê bi qenciya qurbanîdan û tekoşîna gel û hevgirtina wan û rêveçûna ser rêbaza barzaniyê nemir herwiha bixwîna pakrawan û pêşmergeyan di rewşa aram û seqamgirî û geşa pêdan di her warekê de ye. Tevî ku astengî û rêgirî ku têne pêşiya pêşveçûnê lê dîsa kar û xebat ji bo destxistina hemû mafên xwe û vegerandina xaka xwe di nav wan de Kerkûka dilê Kurdistanê de berdewam e. Herwiha kar li ser dabînkirina sedemên geşepêdana aborî û çawaniya pêşketin û pêşxistina wê de berdewam dike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pedekesê nîşan bûyekê daye ku ew şoreş sî û bandora xwe avêt ser parçeyên din yên Kurdistanê û rawana tekoşînê li ba tevgera Kurdî ya siyasî bihêztir kir. û bû beşek ji projeya netewî Kurdistanî. Nexwasin Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya herwiha Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku her du bihêvîne peywendî û têkiliyên xwe bi hemû aliyên bizav û tevgera Kurdistanî re bi taybet Partiya Barzanî Nemir, Partiya Demokrata Kurdistanê û serkirdeyatiya wê partiyê Birêz Mesûd Barzanî re xortir û bihêztir bike. Pedekesê tekez kiriye ku derencamên tekoşîna gelê Kurd dê bi ber bibe û doza Kurdan ya netewî û niştimanî tu carî bi paş ve nagere û pêşeroj ji rêbaza rast rêbaza Barzaniyê Nemir re ye. Herwiha doza Kurdistanî li her parçeyekê bi hevgirî daye nexwasim li başûr û rojavayê Kurdistanê. Serbarê ku krîzên herêmî ber bi çareseriyê ve diçin, di nav wan de krîza Sûriyê li gorî biryara navdewletî 2254 û lê vegera Cinêvê. Laliyekê din tekeziyê li ser pêwîstiya li hevatina Kurdî li Sûriyê
لسر بنگها هفباریا راستاقینه دکه تاوی کو هن هول هنه جبو جنافبرن و پوچکرنا کدن یک هلوسکرنا کردی دریا کریارین تروریستی وکو شوطاندنا نویزگهان و گل بردانه و داخوینین خراب د درمافه انکسی و سرکردین ویده تینه کرن. لوما دوی آلی امریکی سینوره که جوان کریاران را دینه و گشو بایه که گنجاو دابین بکه. جبرکو او یک بردوامیه که جه آمدکارین پیشاتین سیاسی ین چاوری کری ده بشتربونا چارسریا سیاسی جه کریزا سوریه ره. کته ده مافی همو پیکاتین سوریه دناوان ده مافی گلی کرد لگور رکفتن و بلگه نافدولتی دابین کری به. هروها زورداری لسر گلی کرد رابه بطایبت لسر هر سه هرمین عفرین سریکانی و گرسپی و ایش و آزارین وان بداوی ورن. کمیته ناوندی یا پارتیا دموکراتا کردستان سوریه پدکسه ده داویا داخوانی خود تکس کرد که او وفاداری و دلسوزی جه پروژه نتوی یا کردستانی و ریبازا کردیاتی ریبازا برزانی نمر را جاره کدن نودکه. هروها سلاوین گرم جهر تکوشر و خبتکار کیره دشینه. دنجی کردستانی عراقا